Adar Gulan Rojava senteza hemû şoreşan e. Şoreşên di dîroka mirovahiyê de pêk hatine bi keda çîna karker gundî jin û hejaran bi serketine. Wan civakên jêrdestên pergala serwer bi pêkanîna şoreşê qedera xwe tayîn kirine. Mînakên van şoreşên pêkhatî nayên hed û hesabê. Rastiyek wê jî heye ku ev şoreşên di dîroka civakan de pêk hatine mohra xwe li pêşketinên hizrî, felsefîk û teoriya şêwaza têkoşîna gelan dane. Heyîna van şoreşan li gel pêşketinên dîrokê tevî pêşketin ve guhertinên gel netewe ji bo têkoşîna azadiyê malûvanî û rêbertî kirine. Civakên bindest bi bandora van şoreşên gewre têkoşîna serxwebûn û azadiya welatê xwe dane. Lê nexweşiyeke wan şoreşan hebû ku bi wan dida windakirin û taliya taliyê jî bû sedema rizîbûna bingehîn. Ji ber vê nexweşiyê temenê şoreşên pêkhatî dirêj najot. Ji xeletî kêmasiyên wan yek jê neketina zanebûna hêza jinan a ramyarî û hebûna wan a nava şoreşê bû. Her wiha neçareserkirina pirsgirêka jinan a azadiyê bû. Bi boneya neçareserkirina pirsgirêka jinan a azadiyê di civakan de guhertinên zîhnî yên bingehîn pêş neketin. Şoreş nebû navenda hêza çareseriyê ya azadiya jinan. Ji hişmendiya şoreşa jinan dûrketin çêbû. Fikra mêran xwe navenda hemû tiştan. Ji lewma stûnên şoreşên ku di dîrokê de pêk hatin zû rizîn û mixabin ji ber ku nikarîbûn xwe ji rizîbûna zihniyeta serweriya mêran rizgar bikin ji hev tert û bela bûn. Îcar em berê xwe bidin şoreşa biçûk a xwedî bandor rihek mezin a li cîhanê dengvedayî ya Rojavayê Kurdistanê. Şoreşa Rojava cîhanek mezin ruhek spehî xweşik lê ji gerdûnek kiçkolek pêk tê. Cî û warê ku hêviyên azadiyê xwe gihandina kamilbûna evîna memozînê, bextewariya ji serketina têkoşînê û heqîqeta zanista şenaziyê. Ew cîhê ku jin li wir azad dibe ye. Şoreşa Rojava bûye yek ji meskena mezinkirina xewn xiyalê jinên têkoşîna azadiyê. Bûye ew devera ku jin lê bi coş bikin, bextewar bi ewle û zarok lê şa dijîn. Ew welatê ku jinan hemû hêza xwe gotin, berhem, xeyal, çandreng, biryar û baweriyê xwe lê neqişandiye. Li Rojavayê Kurdistanê tîpolojiyeke nû ya ciwan zarokan a jenerasyona sed sala 21 ku bi rihê şoreşê mezin dibin her ku diçe bi pêş dikeve. Ev ciwanên şoreşê ji gotin û pratika xwe bawer tê dikoşin. Tevgera ciwanan xwe spartiya hêza xwe ya cewherî ji qisekirina wan wêrekî dibare. Beşdarbûna ciwanan a xebatê şoreşê hêviyên azadiyê mezin dike. Nirxên şoreşa Rojava di rihê ciwantiyê de hebûna xwe ava dike. Her wiha erka belavbûna asta şoreşê xwe di pêşengiya jinan de temsîl dike. Şoreşa Rojava ji hemû şoreşgerên cîhanê re bûye hêlîna hêviya ji azadiyê re. Cewhera xwe ji rihê bindest jin, xîzan, kedkar û karkeran digre. Ji berîkirina tiya azadiyê hildigre. Ji şoreşên qedîmên Çiyayê Kurdistanê digre. Ji senteza tevahî şoreşên dîroka mirovahiyê werdigre. Ji bo wê ye îro şoreşgerên ji neteweyên cûrbecûrên cîhanê berê xwe didin vê hêlîna hêviyên azadiyê. Di dinyayê de devera ku herî zêde jin xwe lê bi ewle hîs dikin, xaka Rojavayê Kurdistanê ye. Jinan xwe li hemû sazî û rêxistinên şoreşê de bi cih kiriye. Ji gotin û biryarê jinan re nirx û qîmet tê dayîn, keda jinan rastî hurmetê tê. Mafê jinanê siyasî, hiqûqî, dîplomasî, cemawerî û her wekî din bi peymana civakî ya rêveberiya şoreşê tên parastin. Bêguman jinan di vê riyê de ji bo bi destxistina mafê xwe gelek têkoşiyan. Bi saya berdêlên doğira têkoşîna ji bo azadiyê hatine dayîn de ev maf bi destxistine. Îro jî bi azweriyeke mezin şerê parastina van destkeftiyan tê kirin. Ew jinên ku bûne fedayiyên xaka welatê xwe şoreş li ser keda wan cangoriyan bi pêşve diçe. Ji ber ku bargiraniya şoreşa mirovahiyê li ser milê van çeleng û pêlewanan bi serket, hestên berxwedanê yên welat parêziya civakê bi çemê xwîna lehengiya wan coşiya. Jinan bi avabûna şoreşa Rojava re hebûna xwe nas kir, civaka xwe birêxistin kir, ketin ferqa hêza xwe ya têkoşînê. Ji xwe hîsa serfiraziyê jî ev e. Rojava ew cîhê ku gotina jinan xwedî qîmet e, ji erdnîgariyên herî xweş a bi ewle ye. Jin di rêveçûna pêşketina şoreşê de bi erka xwe ya welatperweriyê rabûn. Çareserkirina pirsgirêkê şoreşê ji bo xwe karê bingehîn dîtin.
Divê hêzên parastina şoreşê saziyê ku bi xizmeta xebatên cemaweriyê radibin rêxistinê jin ciwanan bi hêza xwe ya cewherî li hemberî gef û êrişên hêzên mêtînger bi pêşxistina şerê gelê şoreşgerî li gel hemû planên qirkirinê parêzbendiya destkeftiya şoreşa mirovahiyê bikin. Ji lewma şoreş parastina nirxan e. Piştî 19 tîrmeha 2012 û şûnde li ser vê axa rûgenimî ya deşt gund û şûnwarê kal û dapîrê Kurdanê Mîtanî do vê şoreşa azadiyê şîn hatin. Paradigmaya Rojava senteza hemû şoreşan e. Li welatê me Şahî seyran demsal her buhare êdî.